Rojek nû ye ji meha Remezanê. Pêşbirka rojiyê jî bi we re berdewam e temaşevanên rûpela Dirbêsiyê FM bi pêşbirkê bi bernameya xwe bi xelekek nû jî îro em bi we re ne. Çend pirsê me hene em ê ji gel bipirsin ê bersivê bide weke her car em ê diyariya pêşkêşî wa bikin. Bi me re bin ta ku em pirsê xwe di nava gel de bikin. Merheba ji te. Ehlen. Tu çawa yî? Başim çay. Sax bê. Ez dikarim navê te nas bikim? Naya. Nav li dinê bê naya. Navê te pir xweş e. Kî ev navê şêrîn li te kirî? Bavê min. Rastî navê te gelekî xweş e. Silav ji bo dayik û bavê te Naya. Naya pirsa min dibêjê. Navê qelemê bi kurdî çi ye? Pênûs. Tu tekîd dike? Bê xuyayî ye navê qelem ne wilo ye? Xuyayî. Naya pîroz bê tu bi ser ketî û diyariya te jî ji xwaringeha Ebû Hîşam. Kerem be. Pîroz bê. Hele. Merheba ji we re. Ya li sana çava. Pirsa min dibêje pira Buffett nerîna te de wê li ku bikeve? Xwedê yani mentiqeyê li mentiqa me ye. Pir yanî cisr e li deverek li deverê me ye li herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyeyê. Allah nizanim. Tu nizane. Ez ji hevjîna te pirsim pira Buffett. Ez jî nizanim. Tu jî nizane. Hesekê. Ez ê çend pêşniyara bidim wan. Pêşniyara yekemîn dibêje Dêrik ya di do Qamişlo a sisiya Serêkaniyê. Dêrik. Tu tekîd dike? Ê tamam cewaba te rast e û pîroz bê tu bi me re ser ket diyariya te jî şêranîngeha Rojava. Kerem bik. Pîroz bê. Sağ ol. Hele ser çava. Merheba ji te re yabo. Sehla ser çava. Tu çawa yabo? Sağ be. Yabo em pirseke hesan ji te bikin yan zehmet? Wallah tu zane. Tu di kîjan alî de bêhtir tu agahiyê te hene? Wallah ez nizanim. Yani Sağ ez ji ser dirbêsiyê ji te bikim. Bik. Tamam. Tu ji dirbêsiyê bi xwe ne? De baş. Yabo ji dirbêsiyê belkî bersiva pirsa me derxîne. Yekemîn kenîse li dirbêsiyê hatî damezrandin kîjan a? A kenîsa Ortodoks. Navê wê çi ye? Navê Tu nizanî. A Katolîk kevn e. A Katolîk kevn e. Ê navê wê çi dibêjin? Ew te pê derxistî ya bo ya Katolîkê? Ortodoks li Siriyan. Na navekî din lê dikin. Te pê qet nebihîstiye. Na wala. Bes ji ber ya bo go kenîsa Katolîk yanî em bêjin beşek ji bersivê derxist em ê nav gişî bidin te. Kenîseya Marasiyel Hekîm. Marasiyel Hekîm ev ya. Marasiyel Hekîm ya Hekîm ser qesê wan tedî çîk bû. Pîroz bê ya bo tu bi me re ser ketib pêşbirke. Me jî hinekî arî ya bo kir û ya bo jî hinekî bersivê derxist. Diyariya te jî ji firoşgeha Tesnîm. Pîroz bê. Ser çava pîroz û ji wergî şarê. Temaşevanên rûpela Dirbêsiyê FM niha jî em li gel karmendekî hêja ne li ser kar û xebatê xwe ye. Silav ji xwe ji bo we û ji bo wî. Merheba ji te. Ahlen wesahlen. Qewet bê ji te re. Merdiye bavê te be. Pirsa min dibêje Qel'et Sukkara li ku derê ye? Ev ser çê Evdilezîzê ye. Tu tekîd dike? He. Pîroz bê, tu bi me re serketî, diyariya te jî ji kampanya Alan pîroz bê. Ahlen wesahlen, sax be. Temaşevanên rûpela Dirbêsiyê FM niha jî em li gel lawikekî xwînşêrîn û delal sekinîne. Em ê pirsa xwe ya îro jî jê bikin. Merheba ji te re. Erê. Tu çawa yî? Baş im, tu çawa yî? Wey sax bê. Em gelekî baş in û kêfxweş in ku îro em li cem te sekinîne. Pirsa min dibêje gotina hezûre bi kurdî çi ye? Mamik. Tu tekîd dike? Pîroz bêt bi me re serketî diyariya te jî şêranîngeha Bessam. Kerem bê. Bessam. Pîroz bê. Pirsa min ya ku ez te bikim îro mamik e. Tu mamikê kurdî çawa ne? Baş e. Heya astekê baş e, ne wilo ê de baş. Mamika min ya îro dibêje sêniya savarê ya li ser guhê darê. Sêniya savarê yan li ser guhê darê. Te pê bihîstiye ti carî? Na. Te nebihîstiye. Ez pêşinyara bidim te. Pêşinyarek dibêje aş û yek pîvaz û yek hinar. Tu tekîd dikî? Ez tekîd dikim. Biborîn bersiva te şaş e. Gelekî spas. Spas. Merhaba ji te re Delalo. Baş sax û çawa? Baş e sax bê tu çawa yî? Em dikarin te nas bikin. Ezzedîn şikir. Ezzedîn pirsa min dibêje rojnameya kurdî Yekemîn rojnameya kurdî ku hat weşandin kîjan e ya çapkirin? Niza wala. Tu nizan kîjan rojnameyê yekemîn hat çapkirin. Ez di pêşinyara bidim te. Pêşinyarek dibêje Hawar û yek Kurdistan. Kurdistan. Tekîd dike? Dilê te dihise Kurdistan. Pîroz bê bi me re serketî. Diyariya te jî ji kampanya dabir. Kerem bik. Merhaba. Çawa ye? Tu ji vir ji Dirbêsiyê? Ez ji Dirbêsiyê. Tê de baş. Pirsa min dibêje cisrê bafit yan jî pira bafit li ku dikeve? Di suala ji min bêj. Di pêşinyara. Di pêşinyara bêj. Pêşinyara yekê dibêje serê kaniyê yan dêrikê? Dêrikê. Tekîd dike? Mitekid yanî. Pîroz bê tu bi me re ser ket. Diyariya te jî ji xwaringeha Ebû Hîşam. Pîroz be. Sağ ol. Tu zane defter bi kurdî çi ye? Çi ye? Lênûs. Tekîd dike? Pîroz bê tu bi ser ket diyariya te jî ji firoşgeha Ezîz Melle Mûsa. Kerem bike. Merhaba ji te re yabo. Serçava. Tu çawa yî? Sağ be. Maşallah hingî yabo dirêj ez fe'len li ber nexwanê me. Yabo pirsa min dibêje mamik e, mamikek kurdî ye dibêje Sêniya savarê ya li ser guhê darê. Sêniya savarê ya li ser guhê darê te pê bihîstiye? Walla em vê pirsa bihîstiyê bi sênîka savarê ez pê zanim bi sînca ser guhê darê. Tu bersivê nizanî? Na walla. Gelekî spas yabo. Serçava. Merhaba ji te. Merhaba serçava. Çawa ye? Baş im sağ ol. Karin navê te nas bikin. Navê min Ciyadê ji Ferhiya Şêxan. Birayê Cîhat, pirsa me dibêje, navenda bajêr berî were Dirbêsiyê li ku bû berê? Gundê Qirmanê bû. Tekîd dike? Eh, tekîd dike. Bersiva te rast e, pîroz bêt, ser ket, diyariya te jî ji Radyo Dirbêsiyê FM. Kerem bik. Spas. Em jî spasiya we dikin. Qewet be ji te. Ser çava. Çawa ne? Sağ be. Pirsa me dibêje yekemîn kenîse li Dirbêsiyê hat vekirin kîjan e? Ez bawer im kenîsa Marasya El Hekîm. Tu tekez dike? Ez tekez dikim. Yanî tu dizanî vê bersivê ne wilo ye? Wele gerek wilo bû. Tamam. Rast e, bersiva te rast e, tu bi ser ket, diyariya te jî ji Radyo Dirbêsiyê FM kerem bike. Spas. Pîroz be. Temaşevanên Dirbêsiyê FM, pirsê me jî neman û pêşbirka me a rojiyê jî îro em li vir bi dawî dikin. Pîroz be ji bo çi kesê ku bi ser ket. Heyanî sibê li benda me bin bi hinek pirsê dî. Xatirê we bê.